Femen ente heta texşa el însan. Dibe heta tu bitirsî ji însên. Tirs. Heta çi wext dikê bitirsî. Xoka me birokê me wê ji tê hewnokê werin û herin. Bes ez û tu vo gi îmonê me hebe û îmonê me heye ekîd û îmonê me gi hindik e em bilind bikin. Em sofî bikin îmonê xwe. Tê bîrê we radyoyên hebîn berê te anokî dîdino serî îşaretê heta sofî deng were te. Hir û radyoyî îmonî xwe sofî bike. Dûxre dîn ser derziyê. Me'ne te exbarê îmonê bibîsê. Şorê îmonê bibîsê. Vê sibê ez û te va muhtac derziyê dûxre bikin. Giş derzi li ser teşwîş e, ser exbarê erdê ne. Dûxre bike. Derziyê xwe dûxre bike, derziyê heyatê xwe. Mezmûr 27 eyet 1 ji me re hewl dide. Evê eyet no dixwazim monokî tu yozmîşkê her û doxê ser halê xwe. Her û tu îmanê xwe bilind bike. Û ez û tu vo her yek ji me. Er-Rebbu nûrî we xelasî min men exaf ez kê ji kê bitirsim. Gidoxê ez zonim Xwedê li pîşê min e. 27 1 Min û te re dibê okê tu xêr tirsî ye. Gi Xwedê bi te re tu îştê çi tirsî ye. Wê îştê xok birokê me her wanekî hevdi tecîh kin her û Xwedanê xwe re biçîn her û bibê tu tuxtirî noko Xwedê temam bike bi sîr ve re ilim nefs dixweyînê. Meselê tirsê meselê tirsê em çû xwe ser û çekin. Îlac nefsî gerek e. Îlac nefsî tu zanî kî ye? Ne em hen bes tuxtir o. No no. Îlac nefsî em hen cem wî. Poşe Îlac nefsî em hen cem wî leano dixwe em di hemezê wî de bin min vê heftê hewl do. Min yimkên rê çorşemê qiçkê te loyî te li te dinerê û dixwe dibînê tu ye xwe çe dike ser te û vedihesê û nefesik kûr dikişînê. Dixwe tu di nav destî Xwedê de bê xwe koma birokê me tu li ku derê bê li Şehba, li Heleb, Qamişlê, li Hesekê, li ku derê bê, Kobanê, metirs. Dawûd berî çend hezar sal dibê ez kê ji kê bitirsim tu bi min re yî. Her û em îmanê xwe bilind bikin. Emîn. Mezmûr 34. Her wanokî raçetek ji dermanî tirsê me anî der. Raçetek, eyet, lano ez nikarim tiştekî bar bibim. Ez jî wekî we bîm, bi qiswet bîm, etirsî bîm, ji wed'î vir, ji wed'î wir. Bes ez, tu zanê, ehla re çê tu herê dermanî, dermanî Xwedê bibê. Qiçik ji derziya ditirsin, ne? Heta noka hinek ji derziya ditirsin. Derziyê Xwedê gilmexê, cir'ê Xwedê me dê tê de quwet heye, tê de hêz heye, tê de bereket heye. Dermanî wî, şûrê wî, peyvê wî ne corkê dibê voyê sê coro bibe, corkê tu dibê û xelos merre we îlel ebed tu çê dibê. Ev îxtîbarê me û ev îxtîbarê me giya ye emîn. 34 Eyet 4 Dibê min bon Xwedê kir fe ecabenî we enqezenî min kul mexawîfî. Eya çor dibe me bon Xwedê kir û 20 dengî me 20. Di ortê tengosiyê de di ortê tirsê de bon kesî meke. Em dibînin şûn xwehiştin û çîn hew wan dêlê û hew wan dêlê û tu lê diheyrê. Di lehzokê de qaîdê xwe kişandin di lehzokê de ji çû bî nizam. Xelkê tîkol kiribî ser wan, wana tîkol kiribî ser wan, wana derbikêro û toliyê milet wemo. Wê îştê di vê ortê de ez kê çû îmanê xwe bilind bikim. Çû çavê min kê ser erdê rabin ser wî, ser şexsê wî. Min vê sibê şexsek 20 şûrik pir xweş kir. Got Meryem ber ningê Xwedê, ber ningê Mesîh rûnişt. Qoserî Meryemê lê nirî wî we got wana wesif kir. Got Mesîh vê re got te ev çavê xwe kuştin. Wê îşte hebe çavê bovkî xwe binir, bovkî xwe li ezmên. Ez ji xwe sê erdê lê manir, ê te bê li nwerin. Bes doxê tu li bovkî xwe li ezmên binirê, milo bi te re bibê ê bes te e kuştim. Bes te e kuştim, bes te e helandim. Wê îşte wi milo we hezkirinê min û te bê vê sibê. Rihî tirsê ê bişkê doxê ez sîqet kim. Rihî tirsê ê bişkê doxê e îmon kim. Rihî tirsê ê bişkê doxê ez zonibim ev kê re dimeşim. Rihî tirsê ê bişkê doxê sîqetê min 100% bi wî heye. Rihî tirsê ez zonim min di ortê tengosiyê do şevreşiyê do min nêlê wê îştê evê re me û hewo bi min re ye. Rihî tirsê ê bişkê xok birokê me doxê Em werin şûrê Xwedê. Rihî tirsê ê bişkê doxê hew rûnoyî bê ji min re. Rihî tirsê ê bişkê doxê hew têrbînê min bê. Hirû tu kê sîqe dikin. Mezmûr 56. Hûn hirû bûkêtik ji ji eyeto ser rihî tirsê 56. Eyet 3. Rûyê tirsê dibê rûyê tirsotî me tîkolê xwe çekir ser te. Fi yewm xewfî tekelt aleyk, tewekkelt alallah ellezî ehmeduhu ve ala kelamîhî fela exaf. Beşer kê çi maza yesna bîyel beşer. Rûyê dibê tirsê rûyê ewê hevo rûwa tîkolê xwe çekê ser ser Xwedê. Hevolê di me hebîn li Helebîn dibe ewê do. Yimkên berî fetrokê tîkolê xwe ser çe dikirin ser hewiyê xwe, ser bîtoqê xwe, ser ser pir tişto. Bes di wê lehzê do min telefîn şevo min got wê hewiyê wê bîtoqo wê nifîso xelis noke. Çeke jê bige. Wê îqamo wê wereqo te xelis noke min xelis noke. Yek heye navî xwe Xwedê, Melikul Mulûk we Rebbul Erbab. Godoxê ez tîkol kim ser wî gi tiştê bixeyre. Mezmûr 103. Eyet 14. Dibe hewa zeîf bîne me zonê û hewa tenê zonê em çû ji axê çêbîn. Hewa zonê em ditirsin û ê Heleb, ê Şehbe, ê Kobanê, ê Hesekê. Hinek dibên dûro Kobanê, poşê dûrê Hesekê. Noko Kirmanco dêlin wer dikin û çîçkî din kê li wan xin. Ne gî noko em herin dûyî îctîmaê re û ê Heleb jî noko hinek ji tirsa re nên jî noxin zer bîne ez zonim û ê vir dûyî îctîmaê gî dibin muhellil siyasî. Seke tîca muakis vekirine jinik mêrik, mêrik û qiçko, qiçik û mêrik gî dibin muhellil siyasî kê çû bibê kê noko bêlin kirmanc herê poşê kê nav çavê kirmanc axin. Hinek dibên no onokî kirin û em gî bînin muhellil siyasî. Bes divê ortê do ew erem tehlîl kim şûrê Xwedê bi min re dibê çi. Divê serûna de wîn çiqas îtîcah muakis we vekir. Ne pir. Nesekin. Fewhîştê hebe herû em werin cem şûrê Xwedê. Şûrê Xwedê bi min re dibê çi. Dibê rûyê min îtîkol kir, min umidiyê xwe çekir ser şûrê te, waqe hat gewrîn, gi tişt hat gewrîn. Xwe ki birokê me ê li ku derê dibin, waqekê werê gewrîn, doxê em şûrê Xwedê dest xwe kin. Û doxê wek Mûsa Xwedê vê re got şûrê xwe doxe. Hûn zanin doxê ez te ve şûrê Xwedê biçînin, şûrê Xwedê biçînin di aîlê xwe de, di malê xwe de, di xoletiyê xwe de, di pismamê xwe de, di heyat. Tu noka heva ferseneke ez û tu ve şûrê Xwedê biçînin di wê erdî de heta rihî tirsê bişkê, istire bişkin. Quwetê herbê û kuştinê bişkê. Li me dimîne, li kenîsê dimîne. Kenîse di vê ortê de dibe çi? Hûn zanin kenîse çi til nû derman belo dike. Xelk dermanî mirinê û tirsê û kuştinê belo dike, bes ez û tu vo hirû, rûyê hirû. Em pişê mesûliyê ne. Ez û tu vo çi belo dikin? Em çi dişînin ji milet re? Em çi til nû halê dikinê? Em çi til nû bes mubaşer dikevinê? Wê îştê hirû Em kêwnekî pênc deqo bibin, menê rihî tirsê bişkê. Kî dibe emîn? Kitobê pîroz konekî deqokê em serî xwe xor bikin û ên me sêr dikin. Tu li Heleb dibê, tu li Şehba dibê, Kobanê, tu li vir dibê, meriyê te li wir in, hir û rihî tirsê bişkîn, îmanê xwe bilind bike. Hir û elmê dikim bi novî Yesû el-Mesîh. Her kesik ji me. Her kesik ji me xwe hozir bike. Her kesek ji me nokî îmanê xwe bilind bike. Îmanê xwe bilind bike. Îmanê xwe bilind bike, teweqê xwe bilind bike. Ez dixwazim her kesek ji me Di vê wextê de nokî tu li ku derê dibê? Tu li Ewropa dibê meriyê te li Sûriyê ne. Got tu li Ewropa dibê meriyê te li Sûriyê ne, tu li Libnanê dibê meriyê te li Sûriyê ne, tu li kîjan bajarî dibê xak birokê te li Sûriyê ne, tu bi qiswet e. Hiro hevdê teşcî kin bi şûrê Xwedê, bi peyvê Xwedê. Hiro nûî dermên bişîn jê re bibe vê dermano ê te çêkê, vê dermano ê te ji tirsê derxê û qiçkê te ji tirsê derxê. Hiro vê dermano şûrê Xwedê, ez û te ve dixwe îman kin şûrê Xwedê bi me re dibe matirs. Dawûd di ortê tengasiya de bû, Xwedê vê re got, Metirs, ez bi te re me. Îbrahîm di ortê tengasiya de bû, Xwedê vê re got, Metirs, ez bi te re me. La texef ya Îbrahîm. Di ortê tengasiya de bû, Yûsef di hepsê de bû, dijmanliqe hebû, di ortê vê tiştna de Xwedê vê re got, Metirs, xak birakê me, tu li ku derê dibê, li Heleb, li Şehbe, li Şamê, Li li kîjan bajarî dibe ez dixwazim tu museqef dibe tu tu nizanê bixwînê tu ummî ye tu tuxtir e tu muhendês e tu siyasî ye hir û tirs ketî fikrê te vê vê cîkî tirsê bişkîn bi navî Yesû el-Mesîh vê cîkî tirsê ketî dilî me berê me darbe jê xwe ji Efrîn û Kobanê û li Hesekê hir û ya Reb em vê rihî tirsê bişkê. Di nav miletî Kurd de em bibînin miletkî îmanê xwe, quwetê xwe, hêzê xwe ser şûrê Xwedê ye. Tu bilind bibê, tu pîroz bibê û em bibînin şeebkî ne ro dibê li ser şûrê te û ser peyvê te û ser quwetê te û ser hêzê te şeebî Xwedê dibê. Emîn. Emîn. Ê didiyê, qiswet, qeleq, qiswet, xem, qoserî, gul ye du sê cara ji me pir dike Sêlva dibê tiştekî ez bim ha el cîkî din im el Heleb im el Şêmasûd im em di qiswetê de ne û vê şûra berî ebaro bibim ez bi xwe re dibim ino tu qiswetê çi ye? Te qiswetê çi xwarî? Tu qiswetê malê xwe dixwê û meriyê xwe dixwê û qeleq, emgî. Hemûdê di min re dibê, dibê qesîs ji çi wext de min hebê panadol venaxwarî. Emgî we bînin, qoserî em bi qiswet in. Yek qiswetê bavkî xwe ye, yek qiswetê dêkê xwe ye, yek qiswetê emgî bi qiswet in, emgî. Û evo tiştikî meşeerê me gî li ortê hev diketine. Em dixwin em tehm nakin tehmê şêrîn û tehl û şî yanê naka heva fersenê jina ye we şîv tirş dîno şor dîno çû bî ê derbas bî qe em pê nahesin. Xêr e terkîzê me ne li ser şîvê ye terkîzê me ser xwedanê me ye. Ne? Qoserî em bi qiswet in û ekîd wîn jî bi qiswet in. Bes ortox yanî tamê tiştkî nama. Fe meşairê me vê sibê ez bêm tarîfê qeleq, qiswet, xem çi ye? Ittîrabat, gît, bîya eçqo, bîya fewda. Wek doxê el'abo qiçik dîdinin û gî li ortê hev tu nizanê çi bîye. Îna bi me we bîye noka. Tu kê bibê çi tu nizanê. Li ku derê ke tu nizanê. Em çû bikin nizam. Em herin nerin nizam. Yanî Dendîrê me de kê ew kî cara eliqê eçqê dewra li vi derê. Gi bi meşê be mero li ortê evde dikeve mero nikanê xwe xelas. Fe îne di serî me de, di serî me de, di fikrê me de û çîçkê em li pêçê xwe wan rehmê bi rastî ji min de bigir û here. Em ji cîkî de herin cîkî, ji exbarkê de herin exbarkê. Em çîçkê li xwe wan rehmê. Qeleq me çêkirî. Her kesek ana elmese. Xwe vehesîn. Tu ji dest me netê der. Xêrî em bibên ya Rab. Tu zanê. Tu zanê. Ortax tamorê li vir fiyûz lê dikevin. Got çirokê dînin vir ê giya vê dikevin. Qoserî şaxol e. Li yaban erd çêkirine dibê tu pêlê diniyê kerebê tewlîd dikê. Ê me qoserî em vir dişuxilînin lambo têkin vir têkin qulaqê me nidwî dawî qeleq qiswet trîfozê konê bişuxilê. Butrus 5. Rind e şûrê Xwedê heye. Şûrê Xwedê tune bû me kê çi bikiro. Tu kê biçî li qehwe rûnişto û gul filonî no filon ono dibe û no tu şûrê filonî mehmel ced dibe û tu bikûn li qehwê rûniştî şodê çi vêre ê gundî me. Me îhtîramî ji giya re tu li Facebook dinirê, naka ê min bes Facebook heye, rind e Twitter û ê din din heye. Tu li Facebook dinirê û serî te dêşê. Bes Facebook e, tu lê dinirê û tu dibê û hevno gî bîn muhellîl siyasî. Her yek dibê ra ê min ono û têkev teelîqata hîn serî me dêşê. Ya Reb ber me biemîne em bi xwe konibin. Manê qeleq, manê qiswet, manê xem. Butros 5 di me re dibe çi? Itrahu aleyhi siqal humumikum kullehu li'ennehu huwa ya'teni bikum. Dibe çi bor te heye çek ser wî. Wê îşte Yesu'a bi me re got çi? Werin cem me ey însanê rehet û borgiran. Hûn zanin borin li vir hene, borin li vir hene ji min de bigir û here. Borin di vir de hene. Borê di vir de ji ê vir girantir in. Li nava timî te rakirî. Qiswetê qiçko, qiswetê kiriyê, qiswet, qiswet, qiswet. Borî vir yekê bi te re bê ka rakim. Bes ê vir kê bi kê de. Wê îştê bi me re got werin cem min ey însanê rehet û bargiran. Ê vir tu konê bi yekî re bê wer bi min re rake ê bi te re horike. Ê vir. Hûn konin dide bi hev re bimeşin. Bes ê vir tikê çûke. Wê îştê em dibînin Butrus wadih bî ji me re. Leano Butrus jî qiswetê gende hebî got herin cem wî, werin cem wî. Çi bor heye çekin tehdîd nekir kîjan nûî bor. Tehdîd nekir bi mir û te re nego kîjan. Bes got çi bor cem te heye dîne cem wî li'ennehu huwa ya'tenî bikum. Bofkî min çiqas ez jê hez kim noko bofkî min li misteşfê. Vê sibê dêkê min xeberek da min. Got emeliyatê bofkî te nenecihiye li misteşfê. Okey ya Reb ez teslîm te dikim. Te bofkî min çêkir. Te çêkir. Û te honî dinê û ez zonim ya Rab tê wî çêkî. Milo meşîetê te. Fe heva dûrê min û te ye. Muhawele dike îblîs fikrê me xem em bixwin, qiswet bixwin. Bes di kitobê pêrûz de di Încîlê Meta de me re me re dibê çi? Qiswetê mexin. Sibo kê çi bê, çîçkî din kê çi bê. Ne min û jinkê xwe xwe den dikir rûyê rûyê sibê ele fikir rûyê sibê ew ê rûyê înê berî du rû. Min telefîn qesîs kir. Min got qesîs wez'a çi we, tu li wir i, tu li wir i. Min mesxerî jî vê re kirin heta min got te kincê hevala xwe kirî, ê nîzamê xwe kirî û tu li ku ye, tu li vê alî yî, li wê alî yî. Got min wir xelas kir, got edo ketim vir. Ê min got rind e. Çi heye? Got hîn dûr in. Çîçik ma ez û Hemûdê bi hev re bîn, ez nizanim em li ku bîn. Me telefînê kirê got înan ki nêzîk bîn. Hîvarî bî got lo li binî mal in. Min got çû bî? Got ez çi zanim çû bî. Çû bî. Esas rê din xelkê kê sibê rabin herin cameyê xwe fehsê şebaba ê cama hebî. Rûyê şemiyê û yekşemê ve hirû bû. Fehs hebîn li Heleb. Hinek dawiye hebîn, daweken mehkeme. Hinek li misteşfa bîn çûnkî emelet kin. Hinek sibêkê rabin dibê sibe ez ê te bibînim manê dermên û dero û hinek esas hewalê hinek kê maaşê xwe bibin. Her hinek bi tiştekî difikirîn. Çi bi danê noko gî tirsîn, gî qeleq vê re çêbîn û em jî di qismetê de ne, qismetê wan de. Wê îştê ku da'u l-ghad yehtem bi nefsihi di Încîlê me te de. Bêle hew qiswe. Qiswetê wan siba em kê rabin em kê herin cam'a. Qiswetê wan rabin em kê herin korî xwe, şixul. Sibê radibîn esas Ya heram eskerek girtibî nizam ku welê sêr kir sêr nekir. Çûye kê poketê bigire çûn bi rê do girtin. Qe ne kesî vê re nego çûye qe ne lo derê ye. Xwedanê wî çû dibin çiqasa qiswet xwarine. Xwedanê diwan xwedanê çebabê di me. Wê ji te ya Rebe ez teslîm te dikim ya Rebe ez teslîm te dikim vê sibê. Vê sibê ya Rebe em teslîm te dikin. Qeleq. Qeleq însên rehet dike. Wê ji te kitabê pêrûz hel e. Mezmûr 94 dew nehem. Ez ke herim cîke ecer, ez ke herim fikrek ecer, seqafetek ecer, qanûnek ecer. Heyatek ecer, yanî xelk gî lê heyrî ye. Kê şerîetê serî me bitabqînin, kê me bikujin, kê me ano bikin, kê me ano. Xelk bi qiswet e. Heta xok birokê me êl Heleb e, em kê çûk in. 94 Dew neha. Dibe عندما عندما كثرت همومي في داخلي تبتهج نفسي بتعزياتك Ez kê çû xwe taziya kim. Ez kê çû xwe taziya kim. Havo tê were cem şûre Xwedê û tê quwetê bibe û tu xwe taziya ke. Hinek ji vê xeribtir bîn derketin. Yûsef di hepsê de bû. Bi ê Yûsef bî Xwedê hewo ji bîr kir. Bes Xwedê derxist. Xwe taziya kir. Hiro ez û te vo di qiswetê xwedanê xwe de ne, meriyê xwe de ne. Di qiswetê qiçkê di gundî xwe de ne, meriyê xwe de ne. Bes tiştek tenê heye. Ê te taziye ke û min taziye ke. Dixwê xem û qiswetê me pir bibin, ew werim cem şûrê Xwedê. Hewê te taziye ke ne keskî din. Vê sibê taziyê te bi çi ye? Tu li exbarê pirs ke? Te herê exbaro sêr ke, te herê no no taziyê min û te vo. Reba werim cem te. Ê quwetê bi min dê, ê cir'okê bi min dê, ê ne'metkî bi min dê, ê hêzkê bi min dê ez şûrê Xwedê bixwînim. Ez şûrê Xwedê bi'îşim. Ez şûrê Xwedê e'lon kim. Hûn zanin e'lon ke, e'lon ke, şûrê Xwedê e'lon kin. La teqleqû, vê ayetê birokî me azad jê xêlî ye. Min cîhetî ey şey. Bes dibê ma'a dua we şukr, ma'a dua we şukr. Ya Reb ez qiswetê naxwim, ez zanim ez te şukr dikim, bi gadd nazar. Ez kê li ku bim, ez zanim tê destî xwe dirêj heyatê min kê. Emîn. Mula em ono çîçkê qiswetê xwe çekin. Muhawele kin ono kî bi hevdu re şûrê Xwedê em bixwînin û elan kin û eyet û yozmîş kin ji hevdu re, ji hevdu re tecîh kin. Bê sibê em muhawele kir em meqte'ek komîdî bişînim ji hin ku re. Xêr e, mila ez cew der im. Duh min muhawele kir halê ez cewik ecer têkimê. Pêr min meqte'ek vîdeoyê ya Ebû Enter wano kirê. Xêr e, min got mila em ji cew der in. Cewî qiswetê, cewî timî mila em çîçkê bikenin. Bila em şo bibin ya Rab tu zonê. Wê îştê nexweşiyê şêkir, dexit, şewtandin pir dibe. Bes cora me nediye çûk didiyo yek çûkek din dest xwe kirî qumre wê wî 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 isaf xêr şekrî wî doke. Qoserî difikirî sektê qelbiyê vê re çêbî. No Bila îmanê me bilind bibe. Emîn ji çûkê de ezmên bilindtir bibe. Û îştê me re di Încîlê Yuhenna de dibe, La tetterib qulubekum entum tu'minun billah. Îmanê me heye lê tune ye. Ku îmanê me heye ku vê sibê kî her kes dikane destî xwe dîn ser însanên vê sibê de ayetek tene ew tiştekî dî tene. Berî mê dikin deqokê li me binarin. Du nû cîk hene, cîk, iş, cîk, cîkê çûk o. Dawûd got ya Reb milo molê te, molo heykel cî me hebe, cî me hebe. Ez di molê te de bim, cîk hebe. Di mezmûr de dibe milo min veqetand cî min di molê te de be. Cîk, iş. Dibe cî qumriyê heye û cî çûkê heye, min xwest cî me hebe. Hirû çend cîk te di vir de çêkirine. Hûn zanin cîkê ew ê nûvê çê mêsesûr heye. Mêsesûr, dende, hinek dibên mêsesûr, wanê cûr, debûr. Sêsûr, êwa, debûr. Ge cîk hebe di balkonê te de, tu neyûrê qiçikê xwe bilîskînî. Ne waye? Kes dixwaze onokî cîkî mêsesûra hebe ew corkê ême vir do do onokî bî. Rind tê min. Orta xwe ez wê heretê re nediçim. Xêr e vir dodo. O viderê. Ono kî bî. Rûê hir û cîkin hene te xwe kiriyê û te qiçkê xwe kiriyê ko wê cîkno xero bikin. Ê min sesûrê. Cîkî li ku çêke di mehdarê Xwedê de. Emîn. Ka em çavê xwe domrînin. Qeleq wek cîk e, iş ê debebîr o. Cî mêsesûr o, dende. Hero ya Reb em ê dikim çi qiswet çi xem xeyal me ro kirî ser xidanê xwe ser qiçko û ser xwendinê wan kê çû bibe û xwarinê wan kê çû bibe û nexweşiyê wan kê çû bibe em dibên ya Reb sîqetê me te heye û em vê meriyet xwe teslîm te dikin. Teslîm te dikin. Kî dibe erê ez teslîm te dikim. Hero çitil nû xem û xeyal heye, çitil qiswet heye. Hero bibe ya Reb me tehrîr ke. Vê zincîrê xem û qisweto bişkîn bi navî Yesû el-Mesîh. Hero mila em azad bin di mehdarê te de. Hero mila em azad bin di di şabînekê te de. Hero mila em bi şahî nêzîk mehdarî te bibin. Tu bilind bibe di heyatê me de. Hero elmê dikim her qiswetik di serî xok birokê me de. Ê li me sêr dikin, ê me temaşe dikin niho. Ê li Ewropa, ê li Kanada, li her cîkî hero îmanê me bilind bike, hero îmanê me bilind bike. Hero me ji vê qiswetê derxe. Hero me ji vê xem û xeyalê me birî û reş bîn û kuştin û jercêkirin û talonkirin. Hero vê xem û xeyalê di me bişkin û em bibînin ya Reb eksî wê şobînak di mehdarî te de, ne'met di mehdarî te de, bereket û hêz û şobînak û qencî, şîfe di mehdarî te de. Ya Reb em mê dikin çi şewa te heye, çi şevreşe heye, çi cîk me çêkirine ji nerindîya re hero bişkin, hero em bibînin ya Reb di mehdarî te de wek Dawûd got. Ez dixwazim di mehderî te de, di heykelî te de cîkî me hebe û ez novî te bilind bikim bi şev û ro. Ro em bibînin miletî me ji vê xem û qiswetê û vê êşekê, êşekê nefsî, êşekê ruhî, êşekê fikrî tê der û novî te bilind dike û pîroz dike. Bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Şebî Xwedê dibe. Emîn. Hel. Mana ku nexweşe hewl didin, ne? Ê tirsê, ê qiswetê. Ma hel. Kî dibe erê hel gerek e. Ne? Ka em robin pê bisekinin em kê ser hel denkin. Hel ya heba ez û te vo werin di mehdarî Xwedê de bisekinin. Di merasî Irmiya de eyetek heye dixwazim we tecîh kim û xwe tecîh kim. Di sahê didiyê de dibê robil pê bisekin. Qûmî wentehibî fi rib'il ewwel minel leyl uskubî kelma qelbekî fî mehderir Reb. Dike herê cem kê? Kî kê te bibîse? Kî kê gub te de? Xêrî te herê mehderî Xwedê. Ji Irmiya Di du eyet dew neha ez ji te re dixwînim. Eyet dew neha. Dibê robe bisekin û dilî xwe bûş bike di mehdarî Xwedê de. Di vê heftê de ez nizanim dike here dilî kê de ew di mehdarî kê de xwe bûş bike. Bes heva fersen e ez divo di mehdarî Xwedê de li mêkin. Di mehdarî Xwedê de bisekinin. Di mehdarî Xwedê de Elan kin. Li xwe maner ez çûçik im, li xwe maner kîkê min bibîsê. Xwedî te te dibîsê. Xwedî te te dibîsê û xwedî te te dibînê. Di Eşe'ya de 62. Dibe ala eswariki ya Orşelîm eqemtu hirasen yebtehilûne neharen we leylen. Dibe ya zakirî Reb la tekifû. Dibe bi şev û rû bon wî kin û mesekinin. Yek coro tên eşxos vera vê tengiyê ser miletî me roke û darin. Kitobê pîroz dibe bi şev û rû bon wî kin. Bi şev û rû em bon Cezîrê dikin, em bon Erebiyê dikin, em bon qenewata dikin, em bon muhelîlîna dikin, bes bi şev û rû dibe ala eswarîk yebtehîlûne leylen neharen. Bo corî te xero bî. Bo corî min xero bî, welatî me xero dibe. Hir û em bon kê dikin û em li ku derê sekinîne. Wê îşte ya heba di Eşe'ya de dibe. Ala eswarîkî eqemtu hurrasen. Heresin hene. Ne mesele sîlahê û çiqasa quwetê sîlahê done me. No no sîlahek heye. Hekeza tekelleme Reb. Xwedê ona dikî dibe. Xwedê ona dibe. Wê îştê mesûliyetê te ye tu haris î ser gundî xwe. Ne mesûliyetê bes qesîs e. Qesî me milo ji me re li mê kiro, okê. Qesî kenîsê me, ez nizam tu li kîjan kenîsê ye. Mesele tu ye. Leylen neharen, şebî te ye, gundî te ye. Heva dûrê min û te ye. Ez te vo sekinîne û ji tê çi em li mê dikin û bi kîjan rihî em li mê dikin û xwestekê me ji mêkirinê re çi ye? Û ji tê eqemtu herasen bibe ya Reb ez jî hereskî ruhî bim ji miletî xwe re, ez jî hereskî ruhî bim. E begcî bim, begcî, heres, êlber. Ê li ber molê xwe, ê li ber bajarî xwe, ê li ber welatî xwe, ê li ber aîlê xwe, ro her keseke ji me, her keseke ji me destî xwe rake û elan ke bibe ya Reb ez jî dixwazim here sema. Ez hatime mehderî te, dibêm Ez nehatime îmdadek sîlahê bi min de, ez hatime di mehdarî te de îmdadek ruhî dibim. Ez di mehdarî te de sekinî me. Ez dilî xwe ji te re hildiweşînim vê sibê anokî bi ruhî pîroz re bibe, bi ruhî pîroz re bibe bi min re horik e. Bi min re horik e bi şev û ro ez bisekinim manê xak birokê xwe, manê miletî xwe. Ez bi şev û ro sekinî me. E'lom kim e bibêm ez ya Reb ala eswarek ser ser dîwêr ser dîwarî Efrîn û Kobanê û Qamişlê û Hesekê û çar parçe Kurdistan hir û em mê dikin ya Reb ser sînorî ser sînor em sekinîne û em e'lon dikin ser sînor em sekinî û em dibên ya Reb tu bilind bibê ser sînor em sekinî û em dibên miletî me di nav destî te de Ser sînor em sekinî û em dibên ya Reb miletî me çavê xwe vebibe ki heqîqetê noskê ino kuştin û lêxistin û jarjêkirin hewa xwedî mirinê bes heyat ebedîyê bi te re hîye min zul en. Em li ser sînor sekinîne û em dibên bi şev û ro miletî me ê te ye. Bi şev û ro em dibên vê lanetno bişkin. Bi şev û ro em dibên ya Rab em li ser sînor sekinîne û em dilî xwe ji te re vedikin. Em dibên vê parçebîno, vê tehezubo, vê neyekbîno di nav miletî me Kurd de bişkê. Em li ser sînor sekinîne û em dibên ya Rab vê mileto ê te ye di nav destî te de ye. Em ser sînor sekinîne û em dibên bes e rihî kuştinê û jarjêkirinê, rihî Tolonkirinê di nav miletî me de derê û em bibînin miletik navî te bilind dike. Em li ser sînor sekinîn û em dibên tu bilind bibê û tu pîroz bibê, bes e viqoso sol, em navî eşxaso ro dikin, navî şexsiyeto ro dikin, em dibên ya Reb ji vir ho do sîqetê me bi te heye û bi navî te pîroz heye, tu tenê di nav miletî me de bilind bibê. Em sekinîn li ser sînor û em dibên rihî heyatê, ciyanek ebedî ji miletî me re bê ji noka de. Em li ser sînor sekinî û em dibên bi şev û rû em sekinî û em dibên tu bilind bibê û tu pîroz bibê û keramet û rimet were ji te tenê re. Em li ser sînor sekinî em dibên qiçkê me ê te ne, zarokê di me ê te ne, miletî me ê te ne, keçikê di me ê te ne, ne ê alemê ne û fikrê alemê ne û xetiyê û gunehkariyê û zinakariyê û TikToka û tewasul îctîmaî wana bidemirînê em bibînin aîlen muqedes Aîlen navî te tê de bilind dibe, aîlen tê de pîrozbîn heye, em li ser sînor sekinîn û em vê tiştî elan dikin. Malin li gor xwestekê te û meşîetê te û şeebkî li gor xwestekê te. Ka em destê hevde bigirin û rakin vana wek hefte hefte em dikin eva ne teqlîd e. Ew mila bi yanî rotîn e. No no ez ji xak birakê xwe re li mê dikim hew li ser sînor bisekine û ez ser sînor bisekinin û em bi hevdu re di vê heftê de dibên ya Reb çi xitet hene, çi xita hene umamo dînoyî, çi xita hene şe'bo dînoyî kê pê tehekum kê bi miletî me hirû bişkê. Hirû ne xitê di wan û ne stratejiyê di wan ser miletî kurd Bimeşe. Her wanekî ji xakê xwe re birokî xwe re bibe ez û birokî xwe ser eswarê bajarî xwe sekinîne, ser sînorê Efrîn û Kobanê û Qamişlê û Hesekê û Kurdistanê û çar parçe Kurdistan û Kurdê di me Îranê li ser sînor em sekinîne ji ber Kurdê me li Tirkiyê ve em sekinî em dibên ya Reb tu bilind bibê û vê lena bişkê bi navî Yesû Elmesîh. Em li ser sînor sekinî û em dibên miletî me ê te ye. Miletî me ê te ye, novî te bilind bike, novî te pîroz bike. Em li ser sînor sekinîn û em dibên çû ya Reb li ezmên dibên pîroz e, pîroz e, pîroz e. Li çar parçe Kurdistan jî em bibînin şebî me û miletî me Kurd diftilê û dibê pîroz e, pîroz e, pîroz e. Em li ser sînor sekinîn xêrî Navî Xwedê pîroz e û pîroz e ê hatî bi navî Xwedê tune ye. Em li ser sînor sekinî em dibên Ruhî pîroz çavê me veke û em îlan kin heq û wek Mûse çû dest xwe kir û ya Reb wê çûyî behr qelaşt û parçe kir û şe'b derbas bî em bibînin miletî Kurd ya Reb eşxasin radibin wekî Mûse vê behrê şevreşiyê vê behrê kuştinê diqelşînin û xelasbîn tê milet. Hev îmanê me ye Rab û hev umidiyê me ye û hev nirînê te dayî me. Hîn ilmêke ez nizan bes hîn hîn onakî mila caw tije tije rûnahî bibe. Hafê miletî me kurd çawî tirsê bişkê cawî tu xakê xwe tu birakî xwe bi destî hevde bigirin bibe ez û tev li ser sînor in. Ez û tev li ser sînor in. Sînor hir û em kê bibînin çi sînor ji me re dînane çi xita dînane giyê li diweşin. Xitê Tirkiyê li diweşê. Xitê dînane ge hikûmeta dînayî bişkê û hilweşê. Hir û em mê dikin ya Reb ne xitê wan li ser miletî Kurd lê xitê te semawî ser miletî Kurd. Hir û îmanê me bilind bike îmanê me bilind bike em bibînin eşxasin radibin di nav me de. Ya Rab ser kaba, ser çûnga sekinîne û dibên, Ya Rab xwestekê te, meşiyetê te, nirînê te. Çi rihî tirsê heye bişkê, çi rihî qiswet heye bişkê û em bibînin ya Rab. Ehdikî ne, sûzik ne. Tê de navî te bilind bibe û pîroz bibe. Wek li ezmên li ser erdê jî. Bi navê Bav û Law Rihê Pîroz şabî Xwedê dibe. Şabî Xwedê dibe. Amîn. Rihî tirsê bişkê, rihî qiswetê bişkê û îlacek semawî Ji şûrê Xwedê ser miletî me bê. Kî dibe emîn? Emîn. Em bi vê îmanê herin. Miletî xwe teşcî kin, aîleyê xwe teşcî kin, qiçkê xwe teşcî kin. Nemetê Îsa Mesîh, hezkirê bavkê me li ezman, quwetê Rihî Pîroz me re bê ji niha heta dawiya dinyayê. Emîn. Her kesek ji me mesûl.